Erê her du mamoste, mamoste Mistefa Reşîd û mamoste Bîlal Hesen bi hev re birîna rêbana hev rişmî. Bi çepik erê erê. Koma Armanc bi cilên bi cil û bergê Kurdî. Wey pîroz be, wey pîroz, wey pîroz. De kerem kin, derbas bin. Pêşenge, Me'erad, Me'eradê mamoste Zekî Îso. Kerem kin. Rustem. Eyndarê cûqê basût û kêla Gerdenê keçika zerin jî zêra. Kêmar û û ji soxanekê Birjik û beret ji nav gemrokê Xelnêr û heftir ji miskê û moskê Li bêska hatî rengê ber bêskê. Ji kefir sefrê ji kefir cennê B'edî naşiyê û bênê û berbennê Qitmê û qîbarê qota qenterê Dilê min kete destê bihennê. Li gundê Selo li kefer mizê Babilî tê rec û bêlê û avrazê Heya ma îska feqîr û kurka Li te digerim rindê dil dizê. Li Xesewiyê bêxçe û basilê Ji kefer delê naze û axcelê Berkaşê û şorbe bircê û bilbilê Kurda û bêkê tê bîhna gulê. Qijî ma û aşka û kosa û hewlîlê Bi eraba û cela û bêrîm cewqîlê Memila û kora û zerka û çola Erê wêneyê di Efrîna Delal pêşingeha mamosteyê ja Zekî Îso û li kêleka dijî Pirtûkgeha biçûk yên pirtûk û kitêbên Kurdî yê mamoste Mistefa Reşîd. Ji bilindiya Şêx Berket Kurdaxê silav dikim Ji bilindiya Şêx Berket Kurdaxê silav dikim Bi henên û Mehmed Elî ji hundir dil jê hez dikim Bi henên û Mehmed Elî ji hundir dil jê hez dikim. Serîkanî dest pê ke heya hemamê tim rê ke Serîkanî dest pê ke heya hemamê tim rê ke Çiya zêtûn kelem û merx bayê jê têk dim hênik e Çiya zêtûn kelem û merx bayê jê têk dim hênik e. Stran û qeydan bixwaz ji şarê û nazî û peyda Stran û qeydan bixwaz ji şarê û nazî û peyda Ji Odikê û Cemîl Horo Mam Çûçanê û Omer Cemlo Ji Odikê û Cemîl Horo. Mam Çûçanê û Umer Cemlo. Ji destanên dewlî bû aş, ji kufkufa tirêna reş. Ji destar û dewlî bû aş, ji kufkufa tirêna reş. Ji dengê hevcar û berxan, min guh dida û sazên xweş. Ji dengê hevcar û berxan, min guh dida û sazên xweş. Sibe bi xêr keça delal. Bi xunavê çavan kil ke. Qelazek av, çiqinek nan, moj û bastiqan hazir ke. Li hespê tev min sîwar be, omîda min min av kel ke. Çayê kurmênc lê bipirse, her gundekî seredan ke. Hec Xelîl bilgek şanaze, Cindirî seydir almaze, Gerden Hesen dêra milke. Êvar baş, êvara gîşa bi xêr temaşevanan delal, kesên hêja, rewşenbîrên me, xwendevanên me, kesên ku em pê gelkî serbilind. Weke we dîtî ev para sisiyê bû. Yanî em gelkî me tê de zehmetbûn, rehetbûn weke para yekê, para duyê, para siyê, ev jî yê siyê bû. Zehmetbûn her car me tê de didît. Ema pir tişt gelek me re hare nekin, arî nekin. Lê em kêfxweş in gavê ku em dibînin miletê me kêfxweş dibe ku me navên gundê xwe, çendê xwe, hunera xwe bi rêyê stranan, bi rêya her tiştekî me ji we re xuya kir. Îvara û gîşa bi xêr bê, di serî de spasiya we û destkotanek bo hazirbûneka we. Çepkin hêca bo hazirbûneka we. Zerxa malpera têrê ji Efrîn. Ev zerxa dihê ye lê para pêncê îro em ê xuya bikin ya strana pêncê. Bi rastî di serî de ne di serê me de bû ku em tiştekî wilo, me dixwest ku em xizmetê hêrêma xwe bikin, mentîqa xwe bikin. Di wîneya de, di çandê de, di kulturê de ku te Google vekir, te nivîsand, Efrîn her tiştek di malpera Têrêj Efrîn werî xuyakirin. Yanî hate girêdan Ewropa Bolatva bi rêya malpera Têrêj Efrîn. Û ev grûpê me jî me xwest ku em xizmetê we bikin. Spasiya we tevahiya. Qenatin ku hazir bûne gelek spas bo we tevahiya. Yê ku xizmet dikin pir spas û spasiya mezin ger ku em bi hevdira dest bi dest em kênibin tim xizmetê gelê xwe bikin. Ez hêvîdar im em ê gotinekê niha bi îdarî yan jî rêveberiyê malpera Têrêj Efrîn Ebdurehman Hacî Osman bavê Têrêj kerem bik. Êvarê we bi xêr nîvanên hêja, nîvanên delal û bi xêr hatin Zerxa Malperê Tîrêj Efrîn. Ez pir kêfxweş im bi hazirbûnê we. Ê kesin ji dûr hatine û ê nêzîk ez pir spasiyê we dikim. Kevinde gotin miletê tarîxê xwe tune. Zimanê xwe tune, çand û hunerê xwe tune, miletek hinday ye. Lakin em werin ser Kurda ji kevinde do heta nika em ê yanî şînî kurmanc heta nika. Zimanî xwe mehfezat kirî, çand û hunerê xwe mehfezat kirî. Rixmî înî çiqa zor û zulmete ji firsata berî firsa heta nika heta nika em ê dikişînin. Me berê digot furs kevinder me dijmin bûn. Lê nika fursin ecer jî hene. Dîsa em zor û zulmetiyê dibînin. Va firsa em bibên kesib nika hatine Efrîn talan kirin. Û me em her kesê çûn derk yek em li Ewropa der derketin em her kes çû cîkê. Bes malpera tîrêj Efrîn honkî nuqtake ji va kesê din ê dixwazin xizmet kin, xizmet Efrîn kin, xizmet çand û hunerê kin, tiştkî rind Efrîn re biqedimînin, gî bi hevdira harikin. Yanî em gî bi hevdira em harikin, dilek pak bi ne bi gotina bi fi'lo. Yanî wextê ez kê gotinkî xwe bikim ez ê gotinê xwe bi fi'lê girêdim. Ez kê tiştkî ew bikim resan ez ê gotinê xwe bi fi'lê xwe girêdim. Ne bes ez rûnim û ez şora ankî dînim kêlek hev de. Na bes e. Bes e em dilî xwe dînin pîşê aqlî xwe. Bila em virha de aqlî xwe dînin pîşê dilî xwe. Ez taban ez me teqrîben bo sê sal va klîpê naka hûn kê hiro bibînin sê sal em tê de kar dikin. Tiştek pir zor bû. Xaseten wextê li Efrîn şeş meha sê meha min klîp xelas dikir. Kesên hazir min re hebûn zanin yanî uslûbik hebû. Sê meha şeş meha min xelas dikir. Bes va klîpê Bû teqrîben sê sal heta yanî pir zor û zehmet bû heta me xelas kir. Fe ez spasiyê tewrî mezin spasiyê tewrî mezin mamoste Nûrî Kornesen, mamoste Perîşan, Nûrî Xelîl, mamoste Rêzan Bekir ez gelekî spasiyê we dikim û ez spasiya hunermend î min re ketin va karê û xizmet kirin. Zor zor spas ji we re. Yanî rixmî va zor vê çetin Rêzan pir êşek dî. Saeta te xweş Rêzan. Gelek spas ji we re. Dîsa hûn bibînin xêr û xweşî. Spas bavê Têrêj. Em hêvîdar in ku niha vegerin ê gubrastî. Min berê da got ez nizam di ê di duyê bû ê sisiyê bû. Min got bi rastî divê ku em Qîmeta bidin, qîmetê bidin kesin rewşenbîrên me, xwendevanên me, kesin xizmetkar. Ne piştî mirinê, berî mirinê li dinyê bonkê, borkê wek dibê. Min zemande li Efrîn got, min got ger mamostekî weke Perîşan li welatekî din ba, yanî bi zimanekî din ba, ê timsalek jê re li urtî welatî xwe çêkirine. Ez bi rastî dibêjim wek çû rêveberek ji min re yanî mamoste Perîşan tim xof û qore westî dibîne lê na tiştekî mezin e. Bi rastî divê ku timsalek jê re were dînandin. Kîjan însanî, kîjan mirovî telefûnê kirî helbestik jê xwestî, stranek jê xwestî, wek dibê wergerînek jê xwestî, Terjemak bi zimanê kurdî, bi zimanê erebî, her tiştek çi jê xwestî gotî erê. Yan cemgên din na tine ye. Cara tu na nabîsê. La dibin pêrîşan bêrde ne fiqara be mamoste. Fe tebîetî însên zor ev jî tiştekî rind e, ev jî ne'metek e. Ez rêveber ji xwe re dibînim, ez hêvîdar im mamoste pêrîşan wê bêtir biaxivê li ser hemû paran yan jî parê na hinekî şirove bike ji me re. Saet xweş bê kerem bike mamoste Perîşan. Wey spas hevalê delal Nûrî Kornasen zor zor spas. Bi Xwedê ez ew dibim yanî dema me re dibîne pir mezin hene, pînosên mezin hene, zimanên mezin hene, xwediyê di berhemet bilind û mezin hene. Ez divê min tişt nekiriye. Ez xwe pir hindik dibînim, pir çûçik dibînim. Ez jî yek wek kesên di wa deryê de, di wa behrê de derin, çil min dikeve ez pê radibim. Heve. Ê ez ew dikim. Saeta wegiya xweş. Lê dema niha ez vê va wêneyê dibînim, va sûretî delal dibînim, bi rastî dilê me re geş dibe. Hîn Efrîna me li ser linga ye. Miletê Efrînê li xurbetiyê, li dûriyê li ser linga ye û hên bi hêz e û ti carî jî serê xwe natawîne. Ji bo serbilindiya Efrîna xwe û axa xwe û adet û kulturên xwe û her tiştê welatê me. Ev ciyê ciyê serbilindî ye niha bi vê dindinê ji dûr hatine, ji her derê hatine Efrînî bi xwe û mêvan û belkî mêvanit di beyanî jî hebin. Giştik li ser ser û ser çava îşev şeveka zengîn e bi rastî. Lê têrêj me got têrêj çar parçe hebûn. Ez tim divêm her parçak pirtûkek bû. Ew pirtûka Cografya jî tê de ye, dîrok jî tê de ye, adet tê de ye, kultur tê de ye. Navên gundên me ew navên deware tim bê dîb, dîb kebîr. Lê bi kurdî di wê demê de hatin, di hindirê têrêj Efrîn de hatin xuyakirin. Hate nivîsandin û hate stran. Deng her parçak ji têrêj Efrîn. Gurzek ji dengbêjên me ew jî dikevinê, ev jî tiştekî xweş e. Bi dengê xwe yî xweş dixemlînin. Para çar par derbas bûn, para yekê û dudiyê û sisiyê. Gundê Çayê Kurmênc 366 me tev da wek divê xuya kirin. Bi bi her tiştê bi kultur jî û bi teqalîd jî û bi cografya jî her tiştê tê de. Ê çarê Derbasî Kobaniyê jî bû û derbasî Cizîra Delal jî bû. Loma di wir de wextê dibê Efrîniye kenê lêva, Kobaniye hêstrê çava, Qamişloke bejna zirav, jê hez dikim dilêm pêva, Rojava tev de vir wê demê de. Lê ê pêncî bi Xwedê birîna hatiyê serê me. Ew karîsa bûyî ji ê pêncî wî tiştî xuya dike. Roja. Karîse bûyî û hetanî îro bi çi tûnî karîse bû, çi hate serê me, milet çi dike? Di destpêkê de min dixwast di hundirê kar de vata xuyakirin, lê hema ew tişta nehate xuyakirin. Hinek zarokên biçûk bêguneh, bi rehetî, bi vehesî ji xwe re rûniştibûn û dilîstin. Rûniştibûn û dilîstin digotin. Mesela me jî bû ê li begil werege. Hinek zarok, ew zarokên biçûk digotin Efrînê delalokê, rûkenê henarokê, çelenga çayê kurmênc bi ber henî û ingulkê. Dermane ava zelal ji endar û ziravkê, Sem'an hûrî duderî, bav û kalan nas dikê, Hevaloka henayê, xeftan bi heft rengayê, 366 kezî bi ser xwe de berdayê. Lê ew zarokna distiran û biçûk ji xwe re dilîzin nizanin çi heye. Ji jor de karîse çêbû. Ji jor de bambelîşkek hat. Hova Hova bi pîlan ferman çêkirin. Ji sîngê dayikê kezeb jêkirin. Bi girî û şînî û hêstirit xwînî Efrîna bedew em bi rê kirin. Ji bilindiya şêx ji bilindiya kaşê kîmarê şêrîne dîmena çayê kurmênc bi êş û zor e ka riya kîmarê gava koç kirin pîr û kenc û zêc. Ji bilindiya kaşê kîmarê şêrîne dîmena çayê kurmênc. Di wê bilindiyê de gava çûn û koç bûn li pişt xwe se dikin. Efrîna delal, ax, rez, zêtûn li şon xwe hiştin. Dîsa nêrîneka din ew kesê hildikişin di wî çiyayî re Efrîn wan dibîne çû derin û koç dibin. Heywax! Haware dayê agir dibarê li roja hejdeha avdara reş. Ev çi guneh bû xayîn qederê ferman li ser miletê bextreş. Piştî ferman çêbû ma çi bû? Mal û milkê me birin, xerîb tê de bi cih kirin, bi çol û bera em xistin, yek bi yek koçber kirin. Darên zêtûn û merxa şewitandin qut kirin, li tûmî çayê kurmênc demografî çêkirin. Ev jî rastî ye. Çi baran bû kevir helîn. Çi agir bû zarok şewitîn. Çi lehî bû herikî xwîn. Çi bela bû te dî Efrîn? Çû, ferman çêbû. Lê em jî xewkin çênabe. Ka em bifikirin em ê çi bikin? Rê çi ye? Çareserî çi ye? Barekî zor û dijwar bi ser me de hate xwar. Xwedî li hev derkevin bi hev re bibin arîkar. Dest û mila bidin hev, bibin yek bi dil û dev. Hêz bi xwe din rabin pê bi çek û çand û dirav. Pişt girte dengê dihat ji pêlên Dicle û Ferat, ji Amed, Hewlêr û Mehabad, Agrî, Toros, Ararat. Av din dara zêtûnê ku şax bidê û bigînê, ji hembêza dayikê Efrîn sêwî nemînê. Ji hembêza Kurdistanê Efrîn sêwî nemînê. Û hîna hêviya me bilind e. Loma hêz bi xwe de Efrîna me. Hêz bi xwe de Efrîna me. Neyaran ji nav xwe derke. Serî rake enî hilde. Dilê nemira geş bike. Bi yekbûn û bi hezkirin. Bi tevayî bar sivike. Milet hêdî şiyar dibe. Birîna xwe derman dike. Sibe hilatî birbang e. Bihara nû dest pê dike. Rû keniya çayê kurmênc miletê xwe pêşpîr dike. Ev e dastana vegerê. Sibe hilatî birbang e, bihara nû dest pê dike. Rû keniya çayê kurmênc miletê xwe pêşpîr dike. Adîk, Nazî, bavê Selah dengdana wan hîn deyn dike, zurneya mala Nasira tev dayika Lêlî dike. Ay Efrîn tu çi yê? Eşq û hêvanê evînê, rona roniya çavbê dibînê, berhem genim û zêtûnê, roj û têrîja, strana pîroz Efrînê. Tu lavêje, tu nimêje, dîroka kevn û jimêje, sirûda her kes dibêje, tu birbanga bitîrêje. Dest xweş. Bi Xwedê ji pareyekê de heta parek ku niha wê wê rêxiyakirin. Yanî yê destpêkê me got ema navê gunda bû. Yanî îskence jî me dîtin li Helebê. Me pir ke yanî me îlamiyan me nedigot. Me ji xwe re nedigot ne wela me îskence dît, vî em birin, vî em anîn, vî em birin, vî em anîn. Yanî em dilaqê girê didin bi merd bê xêr we dilaq girê dayî. Fe me derbas kir ew mecala bi zimanê ev roje ku bi zimanê erebî hevê hemî navên gundê me, me got em ê wergerî bikin ji niva vegerînin navê kurdî. Û em derbas bûn weke gotî xuya kirî mamoste Pêrîşan heta em gihîştin vê cihî. Niha em ê tiştekî derbasî cihekî din weke xuya kirî mamoste Ebdurehman jî me dixwest ku ev Aheng yan jî ev civîneka di salê 2018 de bihata xuyakirin ev para lê ema weke me dîtî tiştê ku hatî serî Efrîn û hatî serî miletê me, me hinekî tecîl kir û îşekê me û helbest jî ne ev helbesta bî hinekî tê hatin guhrendin yanî gotin jî hate guhrendan. Mamoste Perîşan westî bû. Bavê têrê jî westî bû. Me got em ê ji niva carekê dî dubare bikin û em ê gotinên xweş û em ê daxînin û em ê cuhd bikin û em tê de sê sal bi nîzîk de yanî em xebat dikin. Hevîdar in ku em ê niha destpêkê zerxa têrê ji Efrîn bikin. Zerxên têrê ji Efrîn salê şeş kes tên veqetandin. Nivîskar bê, helbestvan bê, şwîkar bê, hêvîdar in ku dengbêjî yan stranbêj bê, hunermend yanî. Bi şêwirî ev nav tê xuyakirin bi gelek hunermendan û gelek kesên rewşenbîr. Navin tê xuyakirin ev hêvîdar in ku em ê destpêkê zerxin têrêj Efrîn bikin, Dir'a Mewqe Têrêj Efrîn. Dir'a Mewqe Têrêj Efrîn em ê jiyana wan hinekî xuya bikin û her kesî em ê zerxa wî diyarî bikin, em hêvîdar in ku înşallah cihê xwe bigirin. Ne îsal bin, salê din wê hinek kesên din bin yan jî salê pê re. Ê ku em pê kirin ev in. Ev sala dê heye Tekrîm Dir'a Mewqe Têrêj Efrîn e û strana pêncê yanî saza pêncê. Em destpêk bikin mamoste. Erê em ê dest pê bikin. Bes hema spasî Ew gotina em spasiyê dikin yê ku hîşt bibe awaz. Awazvanê me yê delal Nûrî Xelîl spasiya wî dikin û em spas dikin ku ew awaz û gotin jî bû wêne, bû klîp. Em spasiya Rêzan Bekir xwediyê vîdeo ê pê derhînan jî rabûyê, em spasiya wî jî dikin. Spas. Û niha? Selekî bi dest rêzên de dimîne niha li dawiyê tewzî û niha gî milet wek dibê sekê bi çi rengî nirînê xwe bidê li ser vê stranê dawiyê. Niha em destpêkê zerxin têrêj Efrîn bikin kesin me. Nivîskar bû, siyasetmedar bû, ji kesên yekem rê vekirin ji nifşên nû re jî. Sala 1933 li gundê Xilalka hate dinê. Derbasî meydana siyasetê jî bû. Lê jîr bû bi zimanê kurdî, bi fikrê kurdî gelek yek jê ê ê qehremanê Newrozê li li herêma Efrînê tev da ê berî giya agirê Newrozê vê xistiyê. Hew kesa bû ji erê berhemên wî, kitêbên wî Pend û Peng, Pend û Peng û ferhenga kurdî jî ava kiribû li kêlekê. Niha li Almanya dimîne ji sala 2004 û hîna çalakiya tor û çandê berdewam dike. Ev kesê hêja ma kî bû? Ka ji me re bide xuyakirin. Bi destkutan û şûnî ew berve me werê em ê bervî wî herin nivîskarê Kurd bavê Hozan Bilal Hesen. Em Bilal zerxê Hesen tira. bavê Hozan. Erê bila hana çepik germ in germ germ germ. Kerem ke derbasî hûr. Zerxa malpera Têrêj Efrîn ana em diyarî dikin bû nivîskarê Kurd Bîlal Hesen bavê Hozan. Destkutanên baş. Erê bila çepkên we xweş hebin. Ji kefir sefrê ji kefir cennê Ba'dî naşiyê û bênê û berbennê Qitmê û qîbarê qota qenterê Dilê min kete destê bihennê. Li gundê selo li kefer mizê Babilî Divê çîçeka didin çîçek. Bilind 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 erê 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 çîçekê di rengîn in gulê rengîn in. Bexçe û basilê ji kefer delê naze û axcelê Berka şew şorbe bircê û bilbilê Kurda û bêkê tê bîhna gulê. قجيمة وأشكا وكوسة وهوليلة بعربة وجلة وبريم جوقيلة معملة وكورة وزركة وشولاقة هيرونك شكر بردر الشيلة. جلم جلبر هب كافريري موسك قصد البفلون شوديري كقري وسناري جتين سلوري دقوبن دال من دنيري. جسي سدو شستو شزريان دیلان دلو بربوج حمیان برچبکی حفت نفسلنگی رشک و خمیر İnşallah wek dibê em nizan em jî ajêtine wek dibê êgo ev kesin ku dixwazin xilat me xilat kirine inşallah jî hatî bin gotinê mamosteyê me hêja helbestvan ew nivîskar bavê Hozan em ê guhdarî bikin. Dengî min rind e, ne gerek e. Hûn gib xêr hatine, hûn gul ser sera û ser çava hatine. Ez ê du şoro bikim, paşê dest bi dengkirinê bikim. Me 72 sal ketî 73 sala ez vê xetê de me. Pirrik ji we bo pîrê we bi min re kar dikirin. Her sekinîm ji min re çavk û xwe nerica dikim. Hinek ji wa bapîlina şerê me dikirin. Noka qiçke di wan nehatine bi min re kar dikin. Pirik ji we bavkê we bi min re kar kirine. Û hinek ji we bavkina şerê min dikirin. Û pirik ji we û hevolid we û li vir û li derve id bi min re kar dikin, ji wan jî hinek hene şerî min dikin. Xêrê şerî min dikirin bi du şora. Min dixwest ez mêjî wan jî re bigewrim, wan jî qebûl nedikir. Heta vir heva besi feqerê dudiyê hevala çalakî di min hewl dan 1% hewl dan. Eke ser hiniko temam bikim. Kitabên min çêkirine yekem pend û şîret min çêkirî min li Heleb çop kiriye û li vir hene. Li vi derê pend û peng min çop kirine, pend û şiret bi erebî hikem û temsîl, hikem û emsal. Pend û peng jî hikem û îber. Me ew jî li vê derê min çop kiriye. Îsisê jî min çop kirî bi novî pîr û pendî. 20,600 pend e. Pendî kurdî ev noke pendî kurdî ne û min giştik şîrove kirine. Î piro, pîr û pendî 50,000 rûpel di çî kitobê de heye. Û min ferhengî kurdî erebî çêkirî 700 sefhe ye. Me me qamûsî qewaîd çêkiriye. Qewaîdî kurdî me cêra ferheng çêkiriye. Û min ferhengî erebî kurdî çêrikî 900 rûpel e. Û aniha ferhengî kurdî kurdî di nav lepî min de ye. Hevala 1% hewl dan min jî 2% hewl dan bûn sisê. Hîn 97 mane saeta we xweş. Saet xweş. Niha tiştek ecer hunermendên me dengbêjên me jê bielmin. Pir bisekinin menî ji we re çepkoxin. Temam. Heva tiştekî xweş e. Si sal em ser mesreh mon em neelmîn wela. Nehir û tiştekî ecer be'dî me bar da em dûr ketin. Spas. Careke dî çepkinê ca bo bavê Hozan zor zor spas. Înşallah cihê rêz û hikmetê. Biçûk bû biçûk bû fêrî strana bû fêrî zanebûnê bû zimanê kurdî bû fêrî her tiştî bû heta stranê digelêrî Evdê û Memê Alan û Cebelî Cebelî Mîrê Hekarî Salihê Nazo û hinek gotin û çêroked gelêrî zimanê Kurdî di dibistana gelêrî de jî fêr dikir li Berlînê sala 1979 hetanî 1985 pir kes pir nifş ji ber destê wî bi serî bûn. Li gundê Kaxrê sala 1945 hatibû dinê. Hinek berhemên wî Dîwana Serfirazî, Azadî, sala 1994, Çêrokên Gelêrî, Çêroka Bizê sala 2000, Çêrokên Folklorî yê Zarokên Kurd û wergerande zimanê Almanî sala 2003 hezkirina ji nêrîna yekem de Hub min el-Nazra el-Ula bi zimanê Almanî sala 2003 û nêrînek di rêzmanê Kurdî sala 2021 Lêkolîner bû de ka wî navî şêrîn bide xuya kirin. Lêkolîner belkî pir kes bi zimanê kurdî nizanibin. El-Bahith. Wel-Ustaz Mamosta Mistefa Reşîd. Çevkin hêja. Mamoste Mistefa Reşîd kerem ke. Gotina mamosteyê me yê hêja Mistefa Reşîd careke dî destkutanek baş. Yanî ji me re dibêje mamoste dibê istirib çavî min dikevin ez nizam ku rojek wana kesên qedrî me radikin înşala qedrê em qedrê hemû wan dikin jî. Dixwazê Belê belê wê bibe. Ne cara pêşiyan pêş mîkrofona disekinin. Efrîniyên min, Efrîniyên min, çavê we gişta maç dikim. Çavê we gişta maç dikim û yên mezin wek mamoste Bîlal destê wî maç dikim. Bi rastî bi rastî min ti carî bawer nedikir ku rojekê ew karê me dikir ku em spasiyê ji Efrîniyê xwe wergirin. Me gelek kir. Bi rastî ez sala 1966 de hatim Ewropa. Ez nabêjim ku min li welat xebat kiriye. Wê hingê ez xortekî 19 salî, 15 salî bûm. Lê min bi xwe re çanda wî gelî, çanda gelê me, çanda Efrîn min bi xwe re hilgirt û anî. Hên ez 20 salî bûm, bawer bikin hema çi stranên herêma me hebûn, hema ji her yekê ile min tiştek ji ber kiribû. Û ew tişt bi min re ma, ew bû ku wek motik, em li Efrîn dibêjin motik, kir ku ez hem di warê ziman de, hem di warê helbestê de, hem di warê pexşanê de, di warê lêkolînê de bi giştî hin tiştan pêk bînim. Ez nabêjim min gelek tiştên mezin kirine. Na bi rastî ez şerm dikim ku ez bêjim min tiştên mezin kirine. Tiştên min çi ji destê min hatiye min kiriye. Heval û Efrîniyên min lê ez gelek gelek xemgîn bûm me naxwazim ser we dirêj bikim. Gava ku Efrîna me di sala 2018 de ew tişt bi sêre hat. Min da girî, ez ji we re dibêjim min da girî. Gelek zehmet e. Mala ku ez lê bûme niha Ereb tê dan. Erê erê bila hene çepkê we hevên hev hêstirê ax bes ax. Min niha li helbestên helbestvan perîşan guhdar kirin. Ez jî hên ji sala 1976 de helbestan dinivîsîn. Min gelek helbest jî nivîsandine. Bi rastî eger rê heba min ê li vir jî helbestek bixwenda. Lê niha belkî ne ew waxa ye ji ber ku dem ne arîkar e. Tiştê ku ez dixwazim bêjim Efrîniyên min hêviyê winda mekin. Em ê vegerin. Efrîna me wê vegerin. Hin nîşan, hin nîşan xuya dikin, hin nîşan xuya dikin ku em ê vegerin. Demek hat belkî rajeya Kurdan bû 25% li Efrîn, lê niha rabûye navbera 30 û 40. Wê demeke pêş de wek ku dibên înşallah wê bibe 60% jî. Hêviyê hêviyê xwe winda mekin, em ê vegerin ser axa Efrîn. Ez ser we dirêj nakim, bi vê hêviyê dixwazim dilê we şa bikim. Xemgîn mebin, em ê vegerin. Em ê vegerin. Ez kê tiştekî hûn im bîrê mamoste Mistefa Reşîd. Wextê min dest malperê Tîrêj Efrîn kir 2007 Doktor Ehmed Mehmûd Xelîl nika ji Kurzêlê ji Amerîkayê berê li Dubey bû. Kitabek çêkir navê xwe kitab ji min e Efrîn Bewabetî İlel Alem. Me kir heleqat yanî. Mamoste Mistefa Reşîd heva neqlî sile bezê elan kim. Mamoste Mistefa Reşîd min heleqet erebî min kitab gî kir heleqat. Min dişand mamoste Mistefa Reşîd û Mistefa Reşîd tercüme Kurdî dikir. Wa çaxê bi Kurdî û bi erebî min ser sefheyê Tîrêj Efrîn neşir dikir. Taban silavê Doktor Ehmed Mehmûd Xelîl ji te re heye û ji hazira giya heye nika li Amerîka ye û pir şa bû wextê 20 nî tikê were xelat kirin û tê hêcayî. Spas ji we re. Pêş du rojan pêş du rojan e pê re axivîm. Ew jî silava dike, belê ji min re jî got ku silava ji min re li giya bike. Belê navbera min û ew ê va gelek baş e. Em hevdu hên, em hevalê hevdu yê dibistanê bûn li Efrînê. Em bi hev re di sefekî de bûn. Me bi hev re dixwend. Eh, ra zeman derbas bû, bi rastî careke din me hevdu dît. Pêşî ew di şopek di de bû, ez di şopek di de bûm, lê dîsa jî di şopa neteweyî de eger mirov li ser netewa xwe, ser netewa xwe, li ser milet ji bo miletê xwe xebatê bike, mirov dîsa hevdu dibîne. Dîsa jî me hevdu dît, me bi hev re gelek tişt ew kirin, baye li derehana hin pirtûk jî hene, min pirtûkek wî wergerandiye. Gelek nivîsên wî min wergerandine, belkî têra pênc şeş pirtûkan dikin. Belê, hemû li ba min di kompûter de ne, lê înşallah wê rojekê bên çapkirin, wê çi bên çapkirin. Belê. Zor spas, cihê serbilindiyê ne. Hêvîdar in ku zerxa duduyê hate diyarkirin, em hêvîdar in ku cihê rastiyê bê yanî. Sala 1961 hate dinê li gundek ji gundên Efrîna Delal. Xwendina seretayî û navîn li gundê Gewrika û Çolaqa xwendibû. Û xwendina amadayî li bajarê Helebê. Ew jî derbasî ciyê siyasetî jî bû. Lê sala 1980 ji Sûriyê ji welatê xwe derket, çû Mosko li zanîngehê li wê derê xwendina xwe bi serî kir. Sala 1986 xwendina xwe bi serî kir bû Maçistêr di zanestên dîrokî de, Maçistêr fil ulûm tarîxiyê, sala 2001 bû endamek ji Partiyê Demokratê Azad, FDP, sala 1993 endamek ji Gelên Bindest Bêmaf, sala 2006, sala 2006 û niha jî Serokê Dergeha Rojhilata Navîn û Bergîriyê Miletê Kurd dike. Hinek ji. Berhemên wî, Rûsya, Berhema Rojhilat, Lêkolîn Dîrokî ê Welatên Rojhilata Nêzîk û Navîn, Têkêliya navbera Rûs û Kurdan di navbera sala 1853 heyan 1917 ev ê têkîlî xuya dike û berhemek jê ez bangî xwişk û birayê xwe dikim ê Kurd li Ermîniya di riya teze de şeşê Azarê 1991 û bû rêberê zimanê Kurdî yên diaxivin bi Almanî li Marburg 1994. Çalakvanê mafê mirovan û nivîskar û dîrokzan. Bi zimanê erebî jî ناشط في مجال حقوق الإنسان وكاتب ومؤرخ كردي الدكتور كمال سيدو دكتور كمال سيدو. Kemal Sîdo kerem. Xwedê tiştê em her yekî li ser her yekî xuya dikin hema hema hindikin dika xusûrê hên tiştê wan fere fere hene. Di temamî di mewqî di malperê de tev de hene temamî. Derxa sisî hate diyarkirin bo Doktor Kemal Sîdo. Xwişk û birayên hêja ez jî kêfxweş im ku îro ev xelat hûn didin min. Malpera Efrîn Tîrêj Efrîn. Mamostê me Bîlal Hesen, kekê Mistefa Reşîd pêşiya me axivîn. Karekî mezin kirin te dî di warê ziman, çanda kurdî de bi taybetî ya herêma Efrînê bi kurmancî bêtir. Ez jî dixwazim, hewl didim tiştê ji min tê ez bibim pireyek, bibim kopriyek di navbera xelkê Efrînê, di navbera we û xelkê dinyayê de. Yanê tiştê ku win dikin bi kurmancî, tiştê ku li Efrînê çêdibê, ez bibim zimanê we û bigihînim dinyayê wek mînak, tiştê ku îro vê îro vê civatê hûn rûniştine bi zimanê almanî hema û bi îngilîzî li hemû dinyayê me belav kirî. Tiştê tê serê we em ê bikin. Weke min got ez dixwazim bibim zimanê we û derd û kulên we bigihînim dinyayê, ev tiştê ji dest min tê ez ê berdewam bikim û saeta we xweş, hûn her sax û selamet bin. Welatê xwe ji bîr nekin. Di beyannameyekê de berî du roja bi almanî me nivîsandibû, Efrîn wird nicht sterben, darf nicht sterben, Efrîn divê nemirê, Efrîn divê bijî, her bijî Efrîn, li Efrînê xwedî derkeve. Piştî ew belavok me belav kir bi zimanê almanî û îngilîzî li hemû Almanya li ser çalakiya Tîrêj Efrîn malperê çawa malper ava bûye, kengê ava bûye, kekê Ebdurehman çi kar kirî li gund gund, em bibêjin gelî bi gelî geriye hemû tiştê Efrînê hatine tewsîq kirin. Nameyek pîrozbayiyê piştgiriyê ji me re hatî ji cîgirê serokê Parlemana Îyaleta Nordrhein-Westfalen yê ku niha em lê paytexta wê Düsseldorfê ye ji we re şandî û dibêje gerek hûn piştgiriyê li welatê xwe derkevin, Efrîn nemrê û saeta we xweş hemiya. Erê ew berqiya hatibû ji xwişka Delal Bêrîvan Îmas ê divê Naîbê Reîs li Berleman ê Wîlayê Şemel Rhein Westfalen. Dibêje ez we spasiya we hemiya dikim ji bo we ez jî ve xwendî va civîna delal kirin. Lê lê borîna xwe dixwaze nikanî hazir ba, nikanî li vê derê amade ba, sedemin wê hebûn. Hema pir dilgeş û xweş e û dibêje ey mêvanê dihêja yên ji Efrîna delal, yên ji Efrîna delal ji neçarî derketin bi sedema şer û koçberiyê. Derketin digerin li mala nû li Ewropa û Amerîka û Ustralya ku jiyana xwe jî beylenê ser jiyana xwe bimînin û wan bîranînin bîranînên kevin hevpar dike tevî me yê ku nasnameya her komelekî dide xuyakirin. Spasiya deriyê Ebdurehman Hec Osman yê li ser enternêt Tayir Cefrîn Tayir Cifrîn spasiya wê jî dike û ew armancên pê re dibe yê ku diparêze ziman û huner û çand li ku zindî bimîne li ser vê jînê. Û spas dike mamoste Ebdirehman hazir û mêvana tev de yê ku demizrand ew deriya û dibêje wekî mamoste Kemal gotiyê Efrîn namire. Ew jî dibêje Efrîn namire û destê xwe dike destê me, dide destê xwe dike destê we, ew jî tev êşa me, êşa Kurdan bi me re ye, bi dil û canê xwe silav dike haziran û dixwest hazir ba, lê mixabin me got sedemin hebûn nikarîbû hazira. Em jî spasiya wê dikin. Pir spas. Ez pir spas dikim pir kesan xebat kirin di va zerxê de weke hola Hayat Event xwedê xwe Rodîn û birayê me hemû gelek spas wana bi rastî Qurşek ji me nebirî bila me yanî ne îlamiyên em ji xwe re çêdikin ji wan re yanî wê însana jî ji me re xizmet kir. Pir spas. Ev kesên ku me dawetli jî kirine me veqetandî dawetli kirin bi nav dawetli kirin em xwest ku kesên rewşenbîr mêjiyê me gîş wek hev dibin ku em bi hev re rûnin.